Li Enqere paytexta Tirkiye bi beşdariya 300 weşanxaneyan hejdemîn pêşangeha Pirtûkan hate li darxistin. Ev pêşangeha ku 200,000 Pirtûklê cih digirin, li Bakurê Kurdistanê û bajarên Tirkiyê qet weşanxaneyeke Kurdî beşdarî têda nekiriye û tu pirtûkên Kurdî jî nayên firotin. Berpirsên pêşangehê amaje pê dikin ku ji ber du sedemên serekî weşanxaneyên Kurdî îsal beşdarî wê pêşangehê nebûne. Daha önceki yıllarda vardı. Di salên borî de hejmarek weşanxaneyên Kurdî beşdarî pêşangehên me dibûn. Lê belê ev du salin ji ber nebûna derfetên aborî û baca giraniya Cihistandan weşanxaneyên Kurdî nayên Enqerê. Ji xwe di şert û mercên zehmet de pirtûkên Kurdî tên çapkirin û derfeta weşanxaneyan nîne bên vê derê. Xwediyê weşanxaneyan jî amaje pê dikin ku li gorî salên borî eleqeyeke gelek zêde heye bo pêşangehên lê rêjeya kirinê gelek daketiye û ev ji wek berê pirtûkan çap nakin. Geçen seneye göre fiyatlarda oldukça bir artış var. Li gorî sala borî nirxê pirtûkan gelek zêde bû. Her çi qas eleqeyeke zêde ya xandekar û xîneran hebe jî kirîna pirtûkan gelek kêm e. Mixabin qayrana aborî bandor li ser me jî kiriye û em jî wek berê nikarin pirtûkan çap bikin û lêçûnên me zêde ne. Loma em jî biha difroşin. Xwînerên ku berê xwe dana vê pêşangehê jî xwedî nêrînên cuda ne. Bir okur olarak fuara geldim ama Wek xwînerekê min berê xwe da vê pêşangehê, lê belê bi tirs min destavêt pirtûkan. Ji ber ku nirxê van pirtûkan gelek biha ye. Em jî neçarin ku bikirin, ji ber ku ji bilî xwendinê tu tişt azad nake. Kitap fiyatlarını نرخی کتێب لەم پێشانگایە بە بەراورد بە کتێبخانەکانی دەرەوە بۆ من زۆر گونجاو و هەرزان بوون. بە سەدان هەزار کتێب لێرە هەیە و هەرچیم بوێت لێرە دەتوانم پەیدای بکەم. Li gorî daneyên Yekîtiya Weşangerên Tirkiye salane nêzî 22 milyon kitap têne çapkirin. û serê her kesî jî nêzî hev pirtûk dikewin. Lê belê li gorî daneyên OECD'yê di nava welatên ku herî zêde pirtûkan dixwînin de Tirkiye di rêza hejdan da cih digire. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.